Bi benê nezana xwe bermedin bîrê û giya çiqasî nerm bibe di bin kevira de nesekinê. Temaşvanê me em niha li başûrê bajarê Kobanê ne, li gundê Gewrika Hebîb ne. Sê gund bi navê Gewrik hene lê her yek jî li cîkî ye. Me meraq kir em derbasî gundê Gewrika Hebîb bin ka bin kê vê gund ava kirî. Bi me re bin em derbasî gund bin. Temaşevanên me em li gundê Gewrika Hebîb ne. Ev gund jî gelekî tê naskirin bi ticaretê ji ber ku gelek em bêjin xelkê vê gundî bi bazirganî tê naskirin. Ji xwe du kes ji vê gundî me re ne jî em hatine ba em bêjin erebe jî ji xwe barê xwe jî rakirine. Merheba ji we re. Em wan nas bikin. Hemedê Piço min ji Gewrikê Hebîb. Ser çava navê te bixêr. Kanîwarê Hemedê Wetheyê ji Gewrika Hebîb. Ser çava. Gundê we gelek tê naskirin bi ticaretê ne? Erê. Ê herî destpêkê di gunda kê dest pê kir? Ê ticaretê gunda dikirî destpêkê bav û kalê me bûn. Di navê xwe çi bûn? Em karin bi navê wan bêjin. Mesela Mehmûdê Mela Rehmetî dikir, Aba Ehmed dikir, Hemedê Wîsibê dikir, Hec Bozo dikir. Û niha jî em jî zarokê wan in, em jî cihê dişixulin. Dibine Mimijê, Reqê tînin. Tedî niha jî rê hatiye girtine em dest koyê dikin, em ticareta koyê dibin û tînin e. Koyê bi ti dest me tune yanî. Niha em bêjin gundê we nêzî çêr malî ye ne? Hemî vê karê dike? Na hemî qatirê mextûrê xwe hene, serê xwe yê çûk hene, î ku neqiliyata dişixulê, î mîrê dişixulê. Gênim germê hevalan radikin datînin, yanî ê mentiqa Kobanî. Dibine sawama dişixulin. Her kesî makîna xwe heye yanî. Belê. Caran dişixulin, dibine caran dibine rimêlanê tînin. Avakarê me gundê Gewrikê tê naskirin ji yalî ticaretê de makîneyê û em ser meîşeta me ser hebe yanî genim û cihe û kemûn û nîsk û colik û makîne û pezê me jî heye çêrek mêrek jî dihewînin gundê me. Ema piranî em bêjin vê karê dikin. Erê ticaretê dikin. Tu jî dikê? Tamam ez jî wek. Bila te re bê. Ez jî wek çend sal dikê? Ez jî bû heft heyt sal ne dikim. Karê bavê xwe dikim. Yani bavê min ticaret kir, min jî ticaret kir. Yani her kes re be karê bavê xwe dike. Erê gundê me de 13 qatir mextûr hene. Erê. Û dorê 18 19 enter hene, enter kuler û makine. Hemû karê ticaretî dikin. Belê. Me berê ce dibire Mimicê, reqê dikirî, gundan dikirî. Me dikirî karê xwe dikire ser Mimicê difirot. Ê niha ce sekinandine. Ce sekinandine em niha dest kayê kiriye. Ka em kayê dibin û tînin ticareta kayê dikin. Em ticareta genim jî dikin. Belê. Niha em behsa berî şoreşê bikin û ya jî em niha di şoreşê de ne. Karê we eyne yek e lê berî şoreşê we karekî din jî dikir. Berî şoreşê îsa ew karê me bû. Nefsî nefsî kar me ce ji Ezazê ceyê gewr û ceyê reş me ji Kobanê dibir dibire Dêrezorê Meyedînê. Me yan jî ji Qamişlo dibire Helebê. Ev jî ev ticareta bû. Eyne ew kara. Eyne ew kara bû. Erê. Karekî baş e. Patosê me jî hebûn, deraseyê me jî hebûn. Derase. Erê, deraseyê me jî hebûn. Me em diçûne deraseyê me, derase teslîh dikir. Ê bû salek di dime derasa firotiye me karê dest. Te firotî lê gund gişta firotî? Na, bavê min firotiye. Bavê te? E, deraseke dîn gundê me heye a lewê apê min e. Yek tenê? Yek tenê maye, erê. Derasa gênime û a hebe. Belê. E hew. He, ka. Ez car di were ba te. E. E, tu hîne vê karê dikî ne? Erê. He? Niha îsal karê we çawa bû? Wala kar îsal bi şekil am heval zeyîf e çikî. Zeyîf bû? Ne baş e îsal yanî. Yanî ne wek her sal bû. Ne wek her sal yanî musim kêm bû tedî. Erê. Musimek kêm bû îsal. Îsal baran baş bû barî. Baran baş bû bes musim ne wek her sal bû yanî nîv musim ji me re hat îsal. He. Erê musim yanî kar kêm. Sedema wê çi bû? Netîca wê ye me Te nêzî bikî? Me kemayê seman nekirê kî. He. Baran pir bûn. Û semal me nekirî kî tovê me kêm hatin. Yanê we we haş baş we kar tê de nekir. Me baş heqê we nedayî kêrî. Yanê gundê we tenê ne baş bû lê em bêjin gundê bi şekil am gundan bi şe mentiqa Kobanê misima xwe kêm bû. Ji xeynê avî. Avî jî yanî çikî kêm waya xwe bû. Erê. Na ev çi tê de ye? Kaye. Ev ya kaye ji Eyn Îsê tînê yek ji gund e kê bibe herê bifiroşê xwedî pez e. Yani em bêjin giştî yani li gund tune bêjin den ji der va tînin dikirin de. Erê em darin mesela Eyn Îsê tînin Reqa tînin li gundan digerin tînin dibine Mimijê difiroşin. Erê. A ka kira me kej derdikeve. Da pul gund jî hene ciyê ve dişêrin. Erê xanê xanê me gunda xanê me hene mistewda me hene em texzîn dikin em difiroşin em dikirin em ticaretê hêb dikin yani cew genim dikin. Erê. Erê. Baş e destê we sax be. Spasiya we dikin. Sax be spas spas. Spasiya te jî dikim. Sax be serê te sax be. Navê te çi bû? Kaz Ezzedîn. Tu ku de derin ha? Wala ez niha derim gundê Dongiz. Dongiz? He? Ê te te lê em bêjin te tenê ereba te ye. Ereba a min e. Bes. Bes. Û ew em bêjin Ku ez xwe dikirim difiroşim. Tu bi xwe dikir difiroşî. He? Erê. E baş e. Maşallah her kes vê karî dike. Erê. Gî karê bavpîrê xwe dike. Gê çi bikine? E baş e. Quwet be jere. Sağ bî Xwedê ji te Silav bike. Ser çavê Xwedê bera be. Temaşvanê me em ê niha bipirsin ev gundê Gewrika Hebîb kê ava kirî, ji çiqas sal de em bêjin debara vê gundî debara xwe bi çi dikin, em ê bi hev re nas bikin. Em mîvandarê we ne, Apê Mihemed. Serçavê me re tatî. Ehla wesehla bi xêr hatin. Ev mala we ye? Ev mala min e, serçavê min re tatî. Ne, serçavê min sax be. Te eho qehwê hema te behsê kirê, ev a kê bû? Va emrê vî zêdeyî sedsal ye. Sedsal. Sedsal bûye. A kalkeyê min bû, Pêr a kalkeyê min wefat kir, ew bavê min e, niha şûnê maye li vir teberk em divê em divê teberk bikin. Kalkê te? Teberka kalkeyê min û pêr bû ê bavê min. Ka navê wan bêje. Ehme Ehmedê Hemzê û a wî bû ê pêşiya me. Erê. Û pêra Ehmedê Usivî Hemzê. Erê. Oda mîvana li ku bû? Oda mîvana nîvê gunda bû. Herû, Heşef, milet li wê gund, em bêjin miletê gund dihat wê odê. Erê, odê gund tune bû. Ku mîvanek dihat digot me ji herne oda, em hene odê. Ew nefsî tune wê çaxê. Yanî em bêjin wê demê de ode hebû, her kes xwe li wê odê dikir. Erê, rûdinişt. Tê bîra we? Ê min tê bîra min. Em Niha ji we kî mezin e? Herî mezin kî ji we? He? Kîjan e? Herî mezin kî ji we? Niha. Ka daxwe çi? Hersê xwend hev dine. Na hersê xwend der hev ne. He? We bi hev re jî xwendî jî? Me xwendin nekir. Me xwendin nekir. Tê bîra te dema hûn diçûn em bêjin odê. Erê ode me dî wê çaxê tanî ew hebû. Sandiqek bû çirê çarnimre tê de danîbû. Ew me va va mileta dihat Gî cima gund gî dihat rûdinişt te qehwe hebû qehwe vedixwarin rûdiniştin. Wextê rûnişt heta saet 10, 11, 8 bim, va 12, wî 12 hinek dihat milet dihat ji xwe re qehwe vedixwarin. A wanî bû, cimat elettir wanî bû. Heya berê çend sal ode hebû? Hetanî pir hebû. Heya eceb bavê vî mêrkî zû wefat kir. Rehma Xwedê lê be. Ha, zanî dorê eceb 15 sal bû, 20 sal bûn. Ji kolekê de zêde bû. Dibe dorê 50 salî bû yanî va karim Yani baş tê bîra we? Erê tê bîra me. Ne? Va apê min apê min bû. Erê. Ti rind tê bîra min. Me qehwe ez xwe em diçûn li wir diniştin. Em e çûçik bûn minî wa zarê wan ê bûn. Wanî em diçûn li wir yek car em diqewitandin. Em diqewitandin digot yala herin. Digot ev oda mezin e. Ew mezin e. A wanî bû. A miletê Çi digotin mesela tê bîra te? Çi digotin ez xwe re Dengbêj dihate? Na dengbêj cem me tune bûn. Ji derve dihate mesela? Derve jî tune bû. Min dengbêj min nebîstin. Min xwe nedî gotin. Min nedî. Yanî ez bibêjim wellahî wê çaxê ji derve dihatin saz erê na tune bû. Min nedî. Ne. Na. Em em bêjin nîqaş dihat gotin ser wê û dena em bêjin em bêjin ser gund çi daweta kê ba kî bimra mesela em bêjin çi mişkile piskirêk heba li vê ûdê çareser Erê dihatin ûdê bi hev dişîwiran em vê mişkile em nê hev de hel bikin. Dengbêj dihatin Alî Usê û li Alî Usê û dihat saz dikir. Kî? Alî Usê Alî Usê Ziravikê. Ziravikê. E Alî Usê bû. Dihat dengbêj û saz dikir. Tê bîra te? Erê tê bîrê min erê. Baş e. Risipiyê wê demê kî bû? Risipiyê wê demê bavê min bû û Hemzeyê Mihemed bû û Hemûyê Mihemed bû û Mele bû û Hemûyê Cimê bû ava ê mezin bû. Erê dihat cem hev re diniştin ew evano bû. Niha em bêjin gundê we Gewrika Hebîb e. Ne. Ê çima em bêjin Hebîb kî bû? Mesela em bêjin bavê we bû, mezinê we bû, Kalkê we bû kî bû? Hebîb pêşiya me ye. Hebîb pêşiya me gewrika Hebîb. Me bîstiye ji wî pêştir tune. Gewrik a Hebîb bûye. Hebîb yanî ew mezinê we bû. Ew mezinê me bûye. Nêvê Hebîb ew çi ye? Gewrikê çi ye? Mitek heye mit. Erê. Mit heye. Mitê gewrikê. Ew jî Hebîb jî xwedî gund bû. Gewr a kir gewrka Hebîb. Berê jê re gotin mitê gewrek yanî. Erê mitê mitekê dî mitê gewrikê. Giya ye. Giya giya dî mitê. Li vir çêdibe. Li gund çêdibe pir çêdibe. Li ser wî ew gewrka Hebîb. Baş niha di gund em bêjin sê em bêjin di Kobanê de sê gund bi navê gewrek hene. Erê. Ev a Hebîb e. Gewrka Hebîb. Erê. Gewrka Kêtikan, gewrka Bêşiltan. Ema wê jî kêtikî ne? He. Yeke Bêşiltê yeke Kêtikê ye. Em jî Kêtikî ne. Erê. Em em Kêtikî ne. Ji Kêtikan em me re dibê Qeremdalî. Qeremdalî jî em Amedan in. Em pênc gund in. Pênc gund. He. Gewrik, Ziravik, Girt, Şikeft, Sûsan. Pênc gund. Eva merovê hevde ne. Yani hemî ji bavekî de ne. Erê va ji bavekî de ne. Yani ev gund ev Samê hev ne. Em merovê digên hevde. Samê hev de ne. Erê. Bes Qeremdira pir in, 17 18 gund in. Erê. Baş e. Ji xeman ka bide Apocî em te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Mistefa, Mistefayê Hemoyê Hemed navê. Ser çav apê Mistefa. Me navê te nizanî qusir evd navê te çi bû? Navê Mehmûd e. Ser çav apê Mehmûd. Apê Mistefa, di gunda mekteb heye? Ne. Di kijan serê de mekteb çêbû di gundê we de? Kê ava kir? O mekteb ne neybo. Wilo mesela wî me şiva bike mî min Mehmûd û Hemed ên ava vê cî cilî me kir. Ê me çê kir xwe xwe kî tamek bû çi doğru küçük bû. Yani em bêjin wê û û çend ûde bû mekteb? Du ûde bû. Du ûde. Du ûde wî ta tam dî tam yan nizmik. Di kijan serê de? Fikrê me eya torikê 80 diyan 80 do 80 walî bû. Belê. Bi debil nizam. Yani wê demê de? Erê. Ew dibistana gundê we jî we bi destê xwe dibistan ava kir. Destê xwe çêkir. Erdê kê bû? Erd işte malbatê wan bû. Pîşmalê wan bû yani nîzkê wan bû. Erdê wan bû. We bi xwe jî destê xwe wê demê girt. Me destê xwe girt û çêkir ustad tîra bû her ustadê xwe deme jewer ji Aqûbê bû. Aqîbê. Aqîbê eywa. Ji Şêrawa. Eywa vekê bû. Ji Efrînê ji Şêrawa bû. Hat bû mamoste di vê gunî de. Tamam. Navê xwe çi bû? Navê min ji xwe bigê heya me kerem sexê tam wê demê şeklî çayê qut dibû tam me got temûn hikûmet de temûn şeklî çayê qut dibû erê na em tu me got ustad ê me çakê bike. Digot ez sibe gêrmê sar bixwim ez çi bixwim yani wê me sexê dikir. Ê me dikir ji me çay nakin. Tu me xwe kem tamûnê bisîne wala em heyî deheqa şekir tel na. Yani wan çî me bê me wan helak dikirin. Baş. Niha di gundê we de xwendevan gelek derketin, pir derketin. Wala tu xwendevan mesela pir ew tuna ya hac bekalorya hac me NTM mesela bê mihendiz û mihendiz erê no. Doktor hene? Doktor tune ne na. Tune ne. Tune ne. Hendezyar hene, rojnamevan hene. Ne? Mamoste. Mamoste. Xwe na mamoste em jî niha dibistanê me hemî bi kurdî ne. Mamoste hene erê mesela mamoste ê keçika pir in ê xorta pir hene. Baş e. Em bêjin di gunda wî debara xwe bi çi dike? Mesela em bêjin vê gunda piraniyê çi diçînê? Wala debara xwe bi cew genim û nîsk colik û erebeyê me hene seyara bi seyara yani pê şixul. Yani em bêjin erdê we hene çi biçînê jî tê de dibe. Erê hene bes erdê me jî çîkê hene çî kêm in av tune cem ava ava me careke tune. No mesela yê xetê wê cem re çêbî xetê wê tam tune hikûmetê Sûriyê çêkir. No li gundê hene ku ov lê hê li wê ke çêkirine. Em li wê ke tîma fetêsin û ê me çênekirin. Xet dê pêş malê me yê nê gund re. Erê walla. Ey borî me Di gund em bêjin baxçê we jî hene. Baxçe Baxçe em bêjin dar. Darê dorê zeytûnê hene, dorê zeytûnê Darê zeytûnê hene. Ê fistiqê hene, ê zeytûnê hene, ê giştî hene erê. Yani çiqas darê we di gund de heye? Ê walla gerek ez bê di hezarek tune bê. Erê pir e pir e du duê çar pênc hezarî heye. Erê pir e. Niha gund çêl mal e, ne? Ha? Erê erê çel mal e. Çel mal e? Erê. Baş e. Ka spasiyê te dikim apê Mistefa. Ka apê Mihemed. Te got di gunda dar pir ne. Ne? He. Niha bi rastî jî li Kobanê meriv karî behsê bike. Di vê çend sala de gelekî dar çêbûn. Her kes dara diçînê. Berê tune bû. Her kes niha diçînê. Baş e nê. Teqrîben 10,000 dar heye ne? Ê wistê tenê qey 3000 e. 7-8000 dar heye. Baş. Niha gundê we em bêjin Gewrik Bi çend malbata tê naskirin? Mesela em bêjin gî bi navekî tê naskirin lê em bêjin bi her kes bi mesela bi navê çenda tê naskirin? Sê malbat bûn. Yek em dê malê Hemzê em in. Yek malê Nebê, yek malê Misto malê Hemê. Yek horoca çû bê zarok nema. Mala kê ver navê xwe çi bû? Şêx Hemedê Misto. Axir. Mala Misto. Niha du malmat wan e, Nebû Hemzê. Wan merovê hev din e, ji hev ne dûr in. Ya mala Hemzê? Û mala Nebê. Mala Nebê. Pismamê hev din in. Pismamê hev din in. Baş e. Wî dixwazin tişkî zêde bêjin? Yanî belkî tişkî nepirsî me. Wî dixwazin tişkî zêde bêjin? Kerem ke bipirse em ji te re bêjin. Ji me pirs ke em ji te re bêjin. Na tiştin hene cara meriv nizanê di gunda çi. Em em gundê hev din in, em ji hev re baş in. Gelek baş in, em wî tarî cem hev tên, xerabî cem me tune ne. Em tiştê ebeden nagirine hev di, dawî tune ye. Monî em cem gelek baş in. Xwedê hezkirina we zêde bike. Xwedê ji te re Niha em bêjin dema edet û em bêjin behsa cejna bikin. Eyda. Dema eyda mesela te dî berê hemî mezinê me li hevdu re diniştin, bi hev re xwarin dixwarin, berê yanî em bêjin zêde milet yanî bi hev re alîkar bû. Cewa çawa bû? Ha, ku roja eydê nabe. Ez darim cem reîs komîn, ew darim cem Mehmûd, ez darim Mistefa. Em gî yek bi yekî radikin, nêv gund gî digerin eyda gund gî dikin û em her kes darin mala xwe pê re. Belê. Û dema em bêjin di gund de mirik çêbibe. Mirik Hûn çawa alîkarî hev de dike? Mirik çê çêbibe, em kon e, zarokê gund gî yardim dikin, ê qehwê dike, ê çayê dike, ê her karî dike û wexta mesrûf jî Em li hev par dikin. Her maleke çiqas dîkî em her kes pereyê xwe didin. Mesela 30 milyon darê her malê milyonek dîkî û 5000 dîkî çend dolar dikin em pereyê xwe didin. Û em bêjin xwarin berê jinan hemî li gund xwarin çêdikirin. Niha em bêjin dema xwarin çêdibe wîn li gund çêdikin wîn hazir tînin. Derbe em li gund çêdikin. Gêrmê hûn dê gêrmê re dibê çi? Gêrm. Gêrmê dikin, goşt dewar şerjê dikin, tirşika fasîlan tirşikê dikin, dikin. Dervê jî em lehmecûn diwesînin. Rokê lehmecûn, rokê goşt û dervê em gîr lehmecûn diwesînin. Wan. Gelek spasî we dikin. Mala we ava bê. Ehla wesehla. Sax be. Gelek. Xêr hatin. Sax be. Temaşvanê me em li gundê Gewrek ne. Em hat rastî çêrek hatin rûniştibûn. Ema çawa ez derbas bûm li pê sekinîn. Binin çawa li min dinerin. Wallah min tişt nekiriya. Em rûniştibûn. Ew çawa ez dîm giştî rabûn ser xwe. Ji ber ku em ne xwediyê xwe ne, nerînekî xerîb hatine gund, belkî ji ber wê hinekî ev jî ciyê çêleka ye. Ka ez werim ba te werim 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 werim. Deqakê. Merheba ji te re. Tu çawa ye? Tu rehet e? Xwedê rehetî Tu şonî? Tu rehet î? Elhamdulillah rehet em Xwedê bi emrê we re be. Sax be. Te çi ji min re digot ew ciyê çi ye? Ciyê me tê nan dike, şîr germ dike, şorbe şorbe dike, li wir di wî xwîn de. Di wê xanî de? Erê wî xwîn de. Ew te dît tenûr hebû? Erê te me saeta tenûr hebû me tê nan ser sêrê mozotê nan dike. Erê. Erê. Ew ew ûda tenê ji bo ew şîr bû ji bo nan bû. Şinê nên û şorbe û şîr me tê wergot. Û we xwarina xwe ku çê dikir? Xwarina xwe me mata xwe çê dikirin, xwe cihê çê dikir. Erê. Navê te bi xêr? Min bes e. Bes e. Erê. Tu xwediyê malê? Erê. Ne, tu çend salî ye? Emrê min hema nêzîka 80 bê. Nêzîka 80? Erê. Maşallah. Tu hîne gênc e? Erê. İnşallah temenekî dirêj bê, emrekî dirêj bê. Xwedê bi razî bê, Xwedê. Sax bê. Maşallah sihetê te xweş e? Şakir me re dexil me şikir xweş e. Diron ketine wê pîr me niko şûrê bike. Ne Xwedê rehetê bidê. Xwedê emrê we re bê. Ev mala te tu ber ev kê girt? Berê kolê pîrê çêkir. Kolê pîrê? Erê hêwa me hebû. Ê pîr no so ket. Duro kolê duro bavê me ez domê kir. Em pismamê. Kolê min pismamê bavê min bû. Te pismamê xwe kir? Erê. O duro ez hîna zor bû. Emî min 13. Çend sal ji te mestir bû? 13 sal emî 13 sal û 14 û ez dome vê malê. Ê em bêjin ev jînê te pehê te çend sal ji te mestir bû? Pir me qey berê jina konî bû emî jinikê yanî 20 sal berê zewicî bû pê re ez xwestim. Jinika min sox bû li xwedî wan bû mala xerabe bû. Erê. Ez pê re xwestim. Ez jîna zor bû. Emî min 13. Wan girt ev a. Erê wan çek. Jê re dibên çi ji vê re? Vê odê re? Dibê xanî. Xanî. Tam. Tam? Erê yanî em xanî me. Metox. Ev yanî max e max. Max. Erê max. Wî ji van re dibên max ne? Jê re dibên max erê. Max heye, wî dibên max heye. Max, erê max. Niha ciyê çêlek e vira. Erê ciyê çêlek, çêlek dikinê. Erê. Ew din ciyê çi ye? Em hene werê din? Ew em kayê dikinê, kayê dikinê. Kayê? Ew ciyê kayê? Ciyê kayê. Te gelek em bêjin kar û xebatê te ket te di ber vê malê de dayî ne? Pir porek min bêdar bo kirin kolê min neyl mol û ticaretê bû. Kor pir ki porek bîrî ki şel dikişandin bêdar bo dikirin wallah. Te çi dikir wê demê de? İşte me bêdar bo dikirin. Bêdar? Erê. Me ko dikişo. Erê. Me bîrî dike, me nan dike. Me Te her karek kirî, ne? Me dewl vir çira wê dewl wer kê dikilan. Li vir? Erê me çira. Pezê te jî hebû? Erê. Şeva reş û me dewl vir dikilan bi meşkê. Pezê te jî hebû Erê pez? pez hebû. Çi me bîrî. Çi Bîşî çelek bû. Çel. Mîst bû, çel bû, si bû anî. Erê. Nê nê tî min de bû tî min. Erê. Wê we diçû ber. Zorê xwe çine ber. Erê. Erê. Ev ji bo çi we vekirine? Ev ji bo çi ne? Ta qonasê bo werê honik bê. He, ba. Ev berê mal bû, tê de rûniştibû. Erê, erê. Û niha em bêjin we kayê kirî. Kayê kayê, erê kayê. Erê. Koma kirî. Na kayê tê de ye. Erê, erê. Ka ev oda çi ye? O kayê işte. Erê. Eva kê girt eva vê oda? Çêkirinê. Erê. Stan kolê min çêkir. Û te? Min jî ben ez to şixulî. Tu wê demê de tu zewicî bû? Erê zewicî sê zarê min hebû. Sê zarê te hebû. Wî digirt û te jî alîkarê wî dikir. Erê wî lê dikir min jî kevir danî, cel dayê, hîhrik didanî. Erê. Erê. Wê demê de gundê wana mezin bû gund. Vana bû no berê ney mezin no mezin no mezin berê nada mol bûn. Erê. Erê no mezin. Çend zarokê te hene? Pênc kurik û heft qîzik. Pênc kurik. Heft qîzik. Heft qîzik. Giştî zewicî ne? Erê. Li gundan ne li derve? Na na yeka tayê li gundê. Yek ye tenê. Navê xwe çi ye? Nûrîn e. He. Ê ne jî lawê te? Lawê min. Zarokê te? Kurê te? Sisî min e li Iraqê ne di dîl vir. Sisî Iraqê di dîl vir. Iraqê ne. Tê ba te? Erê wê hanê yek li du erkî poş morê xwe wê hanê der. Ê ê jina xwe min der hanê. Erê. Mîvanê te jî hene? Erê tê. Ew cîranê te ne mîvanê te rûniştibûn? Erê. Em silav kî bidin wan jî. He? Ka em her wir jî. He. He. Merhaba ji we re. Wala cî we xweş e. Ez werim ba werînim. Navê te bixêr? Vir rûne vir. Navê te bixêr? Makbule. He. Tu cîran cîranê hev ne? Na hema dûr hev de ne. Min mala min rol kur. Yani ji gund ne? Erê lê hema ji gund. Wa cî xweş e. Ka ez werim ba werînim. He. Ka ez werim. He. Ez ê arve. Ve cihê xwe pir xweş çêkiriye. Merheba. Ehla we sehlen. Navê te bixêr? Nêvê min Gul e. Gul. Erê. Tu ji gund e? Ez erê ji gund im. Her sê ji gund ne? Ez îska gund im, gund zewicî me. Erê. Erê. Û tu? Ez jî gund im. Tu jî gund e? Erê. Ez kol xwe em pismam dotmam. E, û lê tu? Ez jî gundo me bes ne pismamê min ê heq e. Erê malbat e. Malbat e. Erê erê me ew jî ne yê xerîb e. Adî. Erê. Erê. Maşallah dayik emrê xwe 80 sala behsa gelek tiştî kir. Erê. Ne? Erê lê ez wê dotmamê hevdin. Dotmamê hevdin. Erê qîzê apê hevin. Erê. Çi xweş e gotina pismam û dotmam. Erê erê welo xweş e. Çi xweş e ne? Erê welo xweş. Gotinekî pir xweş e gotina. Erê welo xweş e. Erê xweş e. Erê xweş e welo. Welatê me re xweş e, gundê me re xweş e. Gundê me re xweş e, welatê me re xweş e. Mersela qomî meran ca meran bê xweş e, merî meran ca meran bê xweş e. Erê. Erê. Merî ney xerîbê xweş e. Tu derketî ji gundê xwe cara? Na wela caran gundê xwe derneket. Me werget gunda me. Werget tu li gunda? Erê werget gunda me. Dema em bêjin şerê Kobanê bûye? Dê em çûn lê. Min çûn ku derê? Em çûne ber xetê. Ez û vê jinkê li ber xetê bûn. Erê. Erê em li wê derkê rûniştin me çadir sobî me nanê tîrê dikir û me ji xwe re ordû kom dikir nanê xwe dikir. Miletî gil cem me bû zorê mêr cem me bûn kolê me cem me bû. Heya şer çê ew bû em hatine welatê xwe. Yani ew ji em bêjin ji Kobanê derneketin? Na em ji Kobanê derneketin em neçûn. Wî neçûn? Erê. Hûn çûn nêzîkî em bêjin têlê, sînor. Erê em bi werga ber sînor bûn. We xwarina xwe li wir dixwar? Me xwarina xwe çê dikir, li wêrkê dixwar, vedixwar, nanê tîrê dikir. Erê. Ordû xwe ro bir, ord xwe ro bir, text û sîr xwe ro bir, me gî bir û me li wêrkê çê dikir. Zor jî dixwar, me jî dixwar. Cîran me da cîrana jî. Erê. Hinekî gîjin çûne Tirkiyê peya tenê man, me dida wan jî. Yanî me bi xêra xwe dida wan jî. Erê. Û hûn piştî çend sal em bêjin hûn piştî çend mehan vegerin gundê xwe? Em piştî şeş mehan bû. Hûn li wir man? Em li wir ke çadir bû em li wir ke man. Erê em çûn. Xiradê me jî gîl cem me bû. Wê çaxê wê serê Potose bû dîrektor arîno. Gîl cem me bû me ji xwe re wanî kire hewş û em di ortiyê de bûn. Erê. Erê. Tu jî hûn bi hev re bûn? Erê. Ne? Erê. Wê dipot min jî werdigeran. Nan. Erê. Û me hevîrê xwe distrand, anî binî ku nav verkê wanî hewşe, me sîla xwe dadanî û me hevîrê xwe distrand vê dikire girik dipot, min jî ber sîlê min werdigerand, me digot werdigerand. Erê. We li wir jî xew dikir? Erê, waya çadirê de ew kolê xwe rodiket. Erê. Û kolê min di makîneyê mezin de rodiket, ez û kurekî min î xortî binî vî lawî hebû. Em Yani we xerîbî nedî, we neçûn. Hûn derneketin. Na, me em jî di trêlê de, trêlê em di vî trêlê koyê qubikê xwe hebûn. Em jî me jî wê kir em rodiketin. Kurekî min î Kobanê nêv hevalan de bû, serşîlkê bû. Min deşe kurê xwe nekir. Min got kurê min vêkê şehîd bikeve ez jî herim Tirkiyê ez neçûm. Ez neçûm. Bine temaşevanên me bine dayik çi dibêje. Kurê xwe em bêjin YPK'ê bû, di nav şer de bû. Dema em bêjin şerê hat li ser Kobanê 2014, dayik dibêje min def ji yanî ji bo kurê xwe berneda. Binêrin yanî gotinekî pir mezin yanî yanî welat zarok hemî şêrîn in e. Kezeb e ne. Herî biha welat e. Ne. Min tev jî ber neda em li wêr kê man binê berf borîyo erd cemidîyo em di hindir ewan de em me nikûbû em roketin em cemidîyon. Wanî dilop ser me de dibûn. Hevalan dihat digot çi digot hûn ya piyakî me ne. Ê min digot em çi zû me em him li ber xiradê xwe him ji kurê min ê vê ew pakê de min digot ez deşî nakim. Me robû çi kir bedî wayî tema min ê girî Til Şeîrê. Belê. Em li şerqî ne. Ji Kobanê de diçû girî Til Şeîrê. Yanî hevalan davît. Girî Til Şeîrê îcarê DAIŞ davît. Em me wanî yew radikire jûr me lê dinêr me digot he ka binê Kobanê ji to bû. Erê kalê me digot wê niha DAIŞ were me tev ew bike. Me got ku wextê ku zorê me çûn bira em jî herin. Me ku nibê em me xwe ser têlê re çekirê me niko çû. Em li wer kêm man. Badî pênc mehan bû. Em badî pênc mehan kurekî min li Tirkî hadis kir mir. Ez çûme Tirkî. Lê te bêjî. Ez çûm çel rûyî li wê erkê mam. Badî çel rûyî vayê min li vê erkê şehîd ket. Berez palê xwe bidî ki ez hîç are binêre ez dibêm çi ez vê vayê ez li ber vî me çira çûme wir. Mana cenazeyê wî ji min re hat. Û me li Kobanê ve ji wê çay cikî Kobanê oyrî bû. Erê ez li wê derkê li Tirkî xwe zanê eceb nehim hom hom. Tu li wir ma? Erê. Piştî em bêjin Kobanê rizgar bû tu çû wir. Erê îrî yanî oyrî bû qelgê diçûn malê xwe birine Kobanê me hesnê me yî pir bû ê me û van bû. Me got em nikarin got hûn kendî daran bisekinînin û di ra hûn herine Kobanê me jî got em wergo nakin me got em kê li vir bin. Heya em dorine gundê xwe. Belê. Herî dawî de jî zadeş xwe serkeftina me bû. Serkeftina gelê me bû. Gelê me bû. Miletê me vegerî her kes gundê xwe. Gundê xwe erê erê her kes. Wî ditirsîn dema ew şer dihat serê ku bin bi rastî jî her kurdek li ku derê bû bala wî, mêjiyê wî, fikra wî li ser Kobanê bû. Dixwast her kes were Kobanê. Tev şerê Kobanê bibe. We wî ditirsî? Walo em notirsiyon. Yanî em notirsiyon no. Me xendekeke xwe koland em vê me xwe dikire wê xendekê hawin ser me re diçûn. Diçûn wê hêlê makînan diketin. Em natirsîyan yanî sefteh em çikî tirsîyan bes vê tolê em natirsîyan em hû bûn. Erê wala em hû bûn. Û em du roj hatina gundê xwe. Hûn vegerin gundê xwe? Erê kêf xweş bûn. Rind bû. Baş bû. Erê wala. İnşallah her kes koçber çi xelkê Efrînê bê, serê Kaniyê bê, Girê Spî bê, her kes vegere malê xwe wa xwe. Gelek spasiyê we dikim, malê we ava be. O te jî ava be. Sağ be. Xwedê ji te razî be. Fuat Becara. Çawan e, rehet e? Merhaba. Çi dikin? Xetî, ka xetî kanîne? Xetî hene? Ka deqa ke em vê bigir, bila bi te re bê. Navê te çi ye bi xêr? Navê min dibê Ebû Mezlûm. Ebû Mezlûm. Navê te çi ye? Navê min vêra dibê Ebdûyê Fato. Ebdê Fato çi tu navê dayikê xwe tê nas kirin? Navê dayikê xwe bavê min ez çûbûm bavê min mir nêvê dayikê ez tê me nas kirin. Bi navê dayikê xwe tê Eywa navê dayikê herî. Bavê te Xwedê rehma xwe lê bê. Ez emrê min şeş sal bû mir. Ji ber tu bi navê dayikê xwe tê nas kirin. Îla mala me re cara bi navê dayikê xwe were bidê nas kirin. Çima tenê navê bav. Ma ew jî dayik. Navê min ê hikûmetê jî Mirad bê Ebdulqadir Mihemed. Çend hafte ne? Du din e. Du din e. Ê ma. Navê min esil Ebdulqadir e bes bana min dikin dibê Ebdu. Îdîn jî ke hîle nako ki temam bê dibê Ebdu. Ew jî hevjîna te ye? Ha hevjîna min erê. Ji me dûr ket. Ew jî ew çi ew çi hekê dike. Em ê niha herin cem. Te got li vir çi nix? Bo me kundir çandine. Kundir ne? Xetîne, xiyar in. Erê. Vê erkê me fasulî û ew çandibûn, kuncî çandibûn agir pirêzeye ket vana hemî şewitiyan. He. Voyan bejanê reş in, voyanê bejanê sor in, voyan îsot in. Erê. Voyan berberî ne û agir vê ket gî hemî şewitiyan derî Ka ez werim ba te. Were. Ka ez werim ba te deriyê te va. Ev deriyê te çêkî ji bo pez nekeve vir. Xwe da xetî ew bê. Ji bo pez. Manê pez, manê mirişkan. Em derbas bûn. Erê. Niha di gundê we de pir baxçe tune ne? Na baxçe pir tune ne, lano av tune. Av tune? Erê av tune. Av tune lama. Ka berê xana bide. Av tune? Av tune erê. Ana bawa bîr tune ne? A bîr hê me xwe heft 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 bîr kolandine. Heft bîr? Heft bîr min kolandine. Di dil van li vir in, di dil nêv daran in. Erê. Tune ne. Di di yek ber va malê hane, di di ber va malê hanin, yek ber mexserê derî hane, heft bîr min kolandine. Erê. Yeke tene ew jî dûrî min e, yanî ez kanim jê roya sîtê re di di bînim, yanî roya sî çel bermîlî jê bînim. Yanî ji bo malê heye. Bê malê têre malê tene ye. Ava jî binê em binê ew di mexserê jê ve em barê dongiz tînin. Erê. Yanî wîn ji ku derê avê tînin? Dongiz. Dongiz. Erê peran tînin her serîrekê 25 hezar 30 hezarî em didin tînin tînin. Û em bêjin direktor a te ye. A min e direktor a min e erê. Erê. Niha di gundê we de hemî av tune. Hemî av tune gişkî bînê min. Berê bîrê berê hebûn. Ê bi desta tune bû Di bîra desta hebûn yek a şûna va seyara han erebe han e. Erê. Yek jî ava va malê han dibînî. Erê. Xanê şehetî bel va xanê şehetî bû. Erê. Îro zivistanê hebkî hebû ku hema çikî vanê dirê germ dibû. Dikirine dor. Çawa wî dor? Di wî ro mala firê mala firê werê avê bikişînê. Ji mala xwe re. Yani ji ber ku av hindik bû. Av hindik bû. Ji xwe re bayna ew ava jî te bikira çay nehate vexwarin. Serê te sabûn serê xwe sabûn kira keftin nebû. Leno şûr bû. Ha me dişûş ku pezê xwe me dibire ziravikê ew dongiz ew girdê me aşe taşê me hebû me kerê xwe dibirin çû di bermîlê de ew xwe me lê dikirin di tenekê xwe me dikirin heqî wê ava şîrîn bi xwe re diwanî dihat manî bûna em vexwin. Ji bo vexê. Eywa. Niha tişkî bêjim bi rastî jî li ba me Efrînê ê me her malekê de sehrînc heye. No serî cama tune ne. He. Di her malekê de sehrînc heye bin erd de dikolin wek odakê bin erd çêdike Ji vistanê ew ava baranê hemî dikeve ji ku derê av tê li ser xaniyê mala çi dine hindira ew wir paqij dikin ew ava wê derbasî wir dikin. Ji vistan bê em bêjin a heya dawî de ew wir tiji dibê. Tamam de xanê me xanê me çi Heya dawî de tiji dibê û ava xwe ji wir digirin. Tamam. Ê me xanê me hemî ax bûn. Erê. Herê ava ji nêv axê bare. Ma tê vexwarin. Erê. Bes niha xanê me giştî çî me. Niha erê niha kesî sorun çiye nekirin. Niha leno her malekê bîra ku di dilê xistin ava xwe male jê tê. Têra male dike. Têra male dike. Erê. Baş e têra male bike jî ew jî baş e. Ji ber wê niha li vê alî we de dar hene. Ew darê kî ne? Wa darê malê apê min in. Mala kê? Mala Mehmûdê Mela yê şehîd Mehmûd. Ava mala xwe ye. Erê. Ew li gund wî çand ne vê derê. Ava derê hanê çand hîndê wexanê hanê wê de darê zeytûnê hebûn. Erê. Pê wî re bi çend salan min çû çand hat gund min qehere got ez bo çi dara çînê pezê gund heye erê na min got şer navê min çû. Ku de darê te li ku derê ne? Bakurê gund. He. Ê darê çi ne? Fistiqa lê Fistiqê û zeytûn bû. Zeytûn min hilşandin. Negirtin min kişandin. Şûne dîsa me fistiqê kirinêkê. Te heştê û nehan de min ewel yek darê fistiqê min li gund çand. Heştê û neh. Heştê û neh. Yekemîn te di gunda dar çandin. Gunda min dar çandin. 89. Di gunda yekemîn min darê fistiqê çandin, niha jî em jê dixwine tevîst. Em pê darê fistiqê. Darê fistiqê ê hane xort 180 dar e. Û hin dura jî me sed dura jî me 60 dura sê pênc şeş sal me şan hinek hinayê dîtî nîşan çêbûn erêna. A dura jî gund vê katin şûnê fistiqa zeytûn çandin. Erê. Û niha xweş bû yani çîkî gund dar bar tê de çêbê zeytûn çêbûne. Niha jî nijî fistiqa hinek diçîne erêna. Baş e. Ka ez werim ba te, tu li wir disekinî ye. Te xwe ji me dûr xistî, ka tê werê. Merheba. Navê te bi xêr? Leyla. Leyla. Ka min bi te re bêva? Ne. Tu jî kar dikî? Erê. Ne. Karê we em bijin eva tenê ji bo malê ne ji bo firotanê ye. Bo malê. Ji bo malê. Wî nafirûşe. Ne. Hindek e. Tera malê ne. Çiqasa baş e. Mesela her kes di mala xwe de ji bo mala xwe biçînê. Ez timî dibêjim em ê rojekê ser deriyê em bêjin Rojavayê Kurdistanê were girtin miletê çawa xwe jiyan bike. Lazim e her kes di mala xwe de biçînê. Biçînê hevalê jî ne mala xwe de av av tune ku pî mesela av tune ku pî wîstanî av dike çawa çawa biçînê. Ava we tune bes ava hemiya heye. No av hemiya tune. Ne gundê we. Ez behsa Rojavayê Kurdistanê dikim. Ez behsa Rojavayê Kurdistanê dikim. Wana çandî gîç hemiyan çandî. Erê em dibêjin gerek em biçînin û em zêde jî biçînin. Ne? Erê. Ka tu dîsa çû. Avaya gîşkî wê çand. Wê çand. Ka tu bêje. Ka ka min ew bêje ew bêje. Te çand? Ne? Ka behsê bike we çi kir we çi nekir. Me wojot xertûm rêz kirin. Erê. Bizir kira erdê û derket. Erê. Wî her roj jê dikir lê em her çend roj jê dikir? Na, kundir tane jê dikir jê nakir. Çi ma jê nakir. Kundir tenê ne. E baş em gelek spasiya we dikin. Mala we va bê. Sağ ol. Dema ji me em li gundê Gewrek ne. Di gunda jî behsa jinek Kurd kirin gotin terzî ye. Bi rastî jî em dixwazin em pir bidin pêş. Ji ber ku însan em bijin bi zimanê xwe, bi çanda xwe tê naskirin. Berê Kurdê me biçûyana ku derê jî cil û bergê xwe li xwe dikirin. Her kesî digot ev Kurd in yanê. Lê bi rastî jî em bêjin zeman jî nika digewirîn. Ne tenê Kurd di hemî dinyayê de yanê em bêjin irf û edet tê gewirîn. Lê ema çanda Kurdî bi rastî jî gelekî dewlemend e. Em behsa çanda Kurdî bikin. Demê ji Rojavayê Kurdistanê ji Efrîn de heya Kobanê heya em bêjin Cizîrê her deverek em bêjin cil û bergê wan Cuda ye. Lê bi taybet jinê Kurd. Jinê Kurd jî gelekî parastin bi cil û bergê xwe. Taybet em bêjin cilê bergê Kobaniya, xeftan û em bêjin yanî gelek tiştê wan heye. Ji xwe em hatine ba em bêjin terzîxane Hêva. Merhaba ji te re. Selam. Sax bê. Em te nas bikin? Tu ji gund î? Tu bûka gund î? Na wela ez bûka gund im. Erê tu ji ku derê yî? Ez ji gundê Mereserê me. Ji ku derê eşîrê? Eşîrê Pîjan im ez. Serçava. Ez bûka gundê Gewrikê me. Erê serçava. Serçavê te sax be. Yanî tu ji ku elmê em bêjin terzî? Yanî tu li ku derê hû bû? Ez di mala bavê xwe de hû bûm. Di mala bavê te de kê dikir? Birayê min dikin, çar birayê min hene. Her çar birayê min terzîxane di malê xwe de vekirin. Li ku derê? Di Mimjê de. Yanî mala we li Minbicê bû? Erê, malê me li Mimjê bû. Erê. Terzîxane di wir de vekirin û ji bo wî hawî ez jî elimî me terzîxanê. Ka navê birê xwe bêje, navê wan çi ne? Navê wê Enter e, Sebrî ye, Salih e, Kemîran e. Silavê xwe jê re ke. Silavê wan, silavê min ji wan re heye. Erê. Û înşallah bi xêr û silametî de bibînin birayê min her çar birayê min. Silavê me ji bo wan e. Silavê te. Dayika te wan jî Dayika min çûye rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Wê jî dikir karê terzî dikir. Na wela me re yardima yardimî dikir yanî mesela alîkarî dikir wê û bavê me ve yanî me gihan hev re yardimî dikir. Ji bo ku me terzîxane di mala bavê xwe de vekir yanî ne noyê makînek yek wekî cilê jinan yanî me Em ji to bêjin karê ji Heleb me da danîn cahiz me bes terzîxane didirûn yanî. Yani em bêjin li wir qut dikirin. Eywa wir qut dikirin me jî erê me jî bes didirûtin erê. Em bêjin ê ê ê peya bû li ê jina bû? Na ê peya bûn. Şunda ez hatim zewicam Gewr gundê Gewrikê Hebîb. Ê min dî yanî ez hez dikim karê terzîxanê ez hez dikim. Ji bo wî hawî mielim im ku ez cilê yanî ê kurmancî bidirûm. Ê Dema te got ez ê kar bikim zilamê te qebûl kir? Erê. Ti refdê xwe tune bû elhemdullah. Baş e baş e. Zarokê te jî hene? Erê elhemdullah. Çend zarok ne? Kurkek û qîzkekê. Xwedê bêle. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Xwedê bêle ya Rabbî inşallah. Sax bê. Kam werin ji me re hin bidin nasî artax. Em bêjin cil û bergê, em bêjin ê kurmancî, ev taybet gê ê keçkan e, ê jinan e. Erê, Ne. erê. Ka tu karî ji wir de dest pê bikî û were. Yek bi yek bêje, em bêjin jê re dibên çi? Em vaya yanî Erê. wek modelê sehrata tê, yanî li her heflatan li xwe dikin, dawetan li xwe dikin, li munasibata xwe dikin, her hawî xwe dikin. Belê. Vaya yanî ê keçikan e, modela tê Ev ne ê nû derketine. Erê ên ha nû derketine. Erê. Hema vaya keres û xeftan tê. Ê xelçik em dibê ê kurdî. Ên cilê me kurdî. Berê dayikê berê ev li xwe dikirin lê tenê na em bêjin keçikê na li xwe dikirin. Berê jî hebûne ev. Berê jî hebûne erê. Berê jî dayika xwe dikirin. Keres û xeftan xwe dikirin, bervank bûn, şeir didana serê xwe yanî ji berê de xwe dikirin ne niha tenê de xwe dikin. Hema niha tişt hedîs bûye modêl derketî tiştê ew derketî. Hema va jî ê yanî ê xaniman e yanî wanî didirûn xwe dikin va werga dikin. Ey wan mala xwe dikin munasibata xwe dikin. Erê di rengê wan a xuya dike. Erê rengê wan a xuya dike ev ê kuyê ne kuyê. E temam. Vaya jî temam ê keres û xeftan em bêjin. Va werganî ew jî werga va ê pîrekan e. A jinên mezin. Erê ê jinên mezin em didirûn wek wanî va modêlatan têne dirûn. Tamam. Ka ev çend perçe wê hene? Du parçe ne. Erê. Vaya pêşî, vaya jî binaniya xwe ye yanî. Erê. Newşe an tê dirûn. Ev navê wan cuda tê tiştek tê ne ew bes wî dibêjin? Na hesabê modela tê wana çi wana çi to dixwazin qumaş çi to yanî ew dike vaya ê keçikan e. Erê. Vaya wanî modela tê xwe wanî tên va jî temam ê keçikan in. Giştî yanî ji çend salî heyî çend salî van xwe dike? Yanî Gê xwe dikin ema pîrek tenê xwe nakin. Jin. Erê. Ê jinê yanî mezin em bê pîrekê. Erê. Ew ê tenê xwe nakin. Hema wekî dinê gê xwe dikin hemî gişkî. Vana di mal jî xwe dikin. Mana jî daweta jî minasibata her. Kînga ew dibê kon xwe dikin. Niha em bêjin jinê Kobanê ê herî bêtir didirîn ji vana ji kujana ye? Ê yanî tim Ê herî pir xwe tê dirûn. dikin û tê hezkirin di nav jinê Kobanê de. Erê yanî vanan e wek van Kujana? wek qumaşanan e vanan e ê tim yanî milet xwe dike yanî. Herî wan xwe dikin. Erê herî van. Niha dem em bêjin van xwe dikin tiştê ser wan tune em bêjin yanî xemlandina wê heye. Xemlandinê wan na tiştekî xwe Tiştî nakin. didin serê xwe Des desmale didine serê xwe ha wek dinê tiştekî ew nakin yanî. Kofî heye em bêjin. Ê na kofî ekîd ber malê xwe nakin. Yani na mexsedê min yani dema li xwe dike biçin şahîkê em bêjin Erê şahîkê wextê Newrozê mesela em va xwe dikin erê. Mesela şerê didine serê xwe melesê her tişt yanî ser de ew dibe. Bes hema ber malê ew deran re minasibatan re Yanî destmalê dine serê xwe. Niha berê em bêjin ji Kobanê belkî dayika te wan ji we re got dema jinik dizewicî ê wan çi li xwe dikir? Ji te re nedigotin mesela em bêjin nifçeyê dikevin. Ê kevin. Ê digotin me mesela em dizewicîn me keras û xeftan xwe dikirin. Yanî ku nû bûkê nine keras û xeftan xwe dikirin. Dawî Meselan cilê adî xwe dikirin. Wek fistanê. Yanî dema dibûn bûk em bêjin keras û xeftan bû. Erê heta niha. Û şe'r bû. Erê şe'r bûn yanî dema ku bedê bûkbûnê wan keras û xeftan xwe dikirin. Niha dîsanî hinek milet xwe dikin warga. Erê niha em bi rastî jî em bêjin gelek em bêjin keç û xortê me dema dewatê dikin didine hene dikin de cil û bergê kurdî li xwe dikin. Gelekî baş yanî em vêvî dikin Her kes xwedî li çanda xwe derkeve. Ji ber ku însan bi çanda xwe bi zimanê xwe tê naskirin yanê. Belê. Em bêjin gund jinê gund hemî tê ba te? Erê hemî tê. Ne? Û gundê derdora we? Gundê derdora me jî tê. Yanê karê te di mal de baş e? Tu karê xwe dikî? Baş e, baş e. Baş e. Gelek spasî we dikin. İnşallah tümük baş be. Sağ ol, xêr hatin ser çavan. Temaşvan me ezîz em bi hev re li nav gundê Gewrika Hebîb geriyan. Me bi hev re nas kir çand û dîrok û irf û edet. Temaşvanê me em ê ji vir xatir ji we bixwazin ji gundê Gewrika Hebîb. Heya heftekî din em ê dîsa beribin. Ka em binir vê carê em li kujan gundî Kobanê ne. Li vir jî bi xatirê we.